Li ser vê dikê ku çîrok diafirin, pirs tên kirin û rastî jî peyda dibin, programa Diyodrama berdewam e. Di beşên berê de bi kesayetên şanomezinkirin derbas bû. Yên ku bi gavên pîroz û bîreweriya zindî ring û teşe dane di keya şano. Ji textekî bêdeng jiyan vejandin. Bi nifşeke ku şopa wan li ser dikeya şano hatiye kolan rih spî kirine. Di her terkeke di rûyê wan de kewalîsên êşa bêdeng veşartiye. Gotin, Şano ne tenê neynik e, lê belê bedenga mafê hebûnê ye. Tîrêjên ku mizgînî dane pêşerojê. Îro perdeya me li ser werzeke nû vedibe, lê vê carê şanogerên ciwan in. Li ser dengên bi rîtma şano deng didin. Hewldanên xwe ji xewn û sergoriyan dineqişînin. Bi baweriya şano hîn heye û giring e. Bawer in ku şano ne tenê kevneşopî ye, lê belê projeya jiyanê ye. Em nêzîkî wan bibin, li wan guhdar bikin, ji destpêka wan, ji coşa wan, ji bedelê wan bê şano di jiyana we de çi ye? Timî te ji mir digot, bêhna xwe fire bik wê sibe her tişt bê guhertin. Min jî ji te bawer dikir. Min bawer dikir ku ku roj di vê cama şikestî re derbas bibe. Û rûyê min germ bike. Bê ku ez ji cemedê bitirsim. Ne jî xelkê. Lê ez mezin bûm. Û rastî jî mir mezin bû. Min nas kir. Min nas kir yê tê guhertin ne jiyan. Yê tê guhertin ez im. Cemed ne dinya dicemide. Dilê min e. Ez westiyam. Ez westiyam li bende sibe bimînim. Her kes her kes behsa sibe dike. Her kes dibê sibe çi bibe. Her kes dibê sibe xweş be. Lê kesek roja xwe jiyan nake. Ez pir li bende sibe mam. Heta ku min ji bîr kir. Çima ez li bende me? Min digot qey. Min digot qey dilovanî wê cîhanê biguhere. Lê mixabin cîhanê û xelkê dilovanî guhert. Wek bahozekê wek bahozekê di ser war derbas bû. Hiştin her tiştî li derdora xwe bi guman bin. Ji xwe biguman bim. Lê ez ez naxwazim dilê min bê guhertin. Tevlî ku ez têşim. Tevlî jî ku piranî cara min zeyîf dike. Lê dema ez serê xwe datîm ser belîfa xwe ez rehet radizêm. Ji ber ku ez zan pê min kesek neêşandî. Min kesek neşikenandî. Dibe qedera me ro zû zû neyê guhertin. Lê ez bawer im em di ezbûnekê de ne. Em di ezbûnekê de ne gelo. Tevlî her tiştê ser me re derbas bû. Gelo em ê bên guhertin? Gelo em ê nema hezkirinê bikin? Em ê berdewam bikin. Em ê hezkirinê bikin. Û em ê ji dil jî bikin. Em ê berdewam bikin bi bawerî. Çima? Ji te bêm çima? Dibe rojekê ji rojan ez ber pencera xwe bisekinim. Şewqa rojê li rûyê min xe. Dilê min geş bike. Dibe ku kesekî jî beramberî min hebe. Wekî min bi dilekî zarok, bi dilekî paqij bifikire. Gelo. Gelo dilpaqijbûn û hêvî ehmeqtî ye? Dema çavê wî rûyê min keve. Wê bêje. Wê bêje wa hene hîn ê baweriya wa bi ronahiyê tê. Dibe ku jiyan edaletê tune be. Lê ê dilpaqij pir hene. Ev tenê bes. Ax ji derdê te re ax. Destê te sax bi saeta te xweş. Spas. Te me bir cî te me bir cîkî din law. Hêsrê me hate. Ji ba te bû. Ji ba te bû veya monolog ji ba te bû. Bijî ji te re wela saeta te xweş. Wellahî lîstikvana lîstikvanên şano ev in. Wilo te şebabin kişne esirîn pê. Bira bijî ji te re saeta te xweş Necbê. Ez spasiya te dikim. Ji ber hestê te hestin dirist in. Ji dil derdikevin. Ser rûyê te. Destê te sax qurban. Ez kêfxweş bûm bi vê monolojiyê. Ez gelekî wilo çûm dûr, gelekî dûr çûm. Qurbana çav. Ka em ê hinek pirsa ji te bikin. Ew pirsîhanê jî yanî bersevin kurt yan bi mask. Ser te dimînî yanî. Ez karim ji te re bê mask, tu dikare bêje ez karim bi bersev berseva vê pirsê bidim yanî. Tamam. Okey? Kamîra xwe bine, em ê dest pê bikin. Cara yekem tu li ser dikê derket cara yekem maska tê bi kar bînî çi? Mhm. Li ser şano dibêjin riwê ê herî dirist diyar dibe. Riwê te yî herî dirist çi ye? Mask. Pir zehmet e yanî. Ji xwe her du roj jî henin. Ez dikarim her du jî ew bikim. Çi a herî zehmet e pêşiya cemawer dema tu li ser dika şano be yanî ji bîr got tu kenekî bidimeşandin yan tu hêsrekî ji dil ji çavê te biherik. Herî zehmet çi ye? Bersev. Di nerîna min de herî zehmet tu çawa tu rast bi yanî heger kem bi an jî girî bi çawa tu ê beramberî xwe tu rast bi. Tu rastî jî ew tiştê ku tu jiyan dikî yan jî ew rola tu digire. Ne tenê tu yanî ez bêjim tu bilîze yan jî tu lîstikvaniyê bike. Tu rast bigîne cemawer. A herî zehmet ew e çi kem bi çi girî bi. Ama sadiq bi. Ka girêdayê vê pirsê ez ê pirsekê diş de bikim ew jî bersiv. Şano li ba te wek zemînekî ji kenekî ji dil ya ji girîkî ji dil? Ji girîkî ji dil. Ji girîkî ji dil. Ken çawa di jiyana te de ken çawa derbas dibe? Şano alîkariya te dike tu ji kenekî ji dil? Belê rast e yanî Lîstikvanî bi giştî alîkariya min dike. Got ez kenekî ji dil û girîkî ji dil jî. Ez jiyan bikim yanî ez rast ez ez bidim hîskirin ez bi rastî jî bê gog meselen ez bêjim lîstikvanî be. Çi mask tu bi kar tînî dema ku tu derdikevî ser dikê û dema ku tu ji ser dikê dadikevî jî tu dihise ku ew mask hîn li ser rûyê te dimîne. Kîjan mask? Mask. Yanî ez dixwazim bes ez tiştekî bêjim. Yanî ew jî li gorî rolê ku tu dilîzî dimîne. Dibe ku maskin jê ev bin. Hîn jî mirov yanî piştî ku pêşkêşkirina şano jî hîn jî merov re dimînin. Dawî dibe hîn jî. Ama ev jî hîn jî meror dimînin. Ji ber got em ne dilîzin em jiyan dikin. Li ba şanoger şexsiya ku xwe tê de pişt wê dive dişêre. Yan jî kar xwe piş şexsiyakê diveşêre yan tê hetikandin dema ku wê şexsiyê dide pêşkêşkirin ser dikê. Yanî em bêjin Necbîr îro miroveke kêfçî ye. Dema tu li ser dikê ew kêfçiya ew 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 hes ew kêfa di hundirê te de tê diyarkirin ser dikê. Ez bawer nakim ji ber ku yanî em çi kerekterî bilîzin, em çi rolê bilîzin, em dibin ew kesayet. Yanî em kesayetê xwe ji bîr dikin. Yanî ez ji bîr dikim ez ne ji bîr im meselen. Ji ber ez dibim ew kesayet fen. Yanî dema ku bê veşartin ji xwe li pêşiya cemawer tê xuyakirin. Eywa. Ku em yanî min min ew îhsas negiyandiwa. Aha, aha, tamam, tamam. Nexweşano ji bo te weke mirêkekê ji xelkê re yî yan mirêkeke ji zatê te û nefsa te re yî? Bi rast. Her du jî ez dikarim bêjim. Mirêkeke ji civakê re ye. Ku ew xwe têr bibînin dema kesayeta min dibînin. Xwe kesayeta min re dibînin. Yan jî xwe di kesayeta wê rola min girtiyê dibînin. Û mirêkek ji min re jî ji ber ez xwe nas dikim. Ez xwe jî xwe di vê kesayetê re dibînim. Di maskî pêşiya te ne, heger ez ji te re bêjim divê tu yek ji wa tenê hilbijêre ku şexsiya te tarîf dike yan nasnameya şexsiya nejbîr dide diyarkirin, tê kîjanê ji wana hilbijêre? Adin te temsîl nake. Her du jî min temsîl dikin. Di şexsiyatê civakî zibêjim. Her du jî min temsîl dikin. Ji ber di civakê de em her du aliya jî jiyan dikin. Ji ber ku xweşiya civakê bi her du aliya ye, ne tenê bi alîkî ye. Tevlî ku xemgînî pir cara insan têşîne ama wî hişyar dike ji gelek tişta re. Bi tama kêfxweşiyê dihese dema insan xemgîn dibe. Qîmetê pir tişta dizane. Xemgînî jî dê li gog mirov xwe nas bike. Xemla ke zê dîsa vê na piçekî kûr bibim di vê pirsahanê de. Yanî ez bêjim ji serê sedî çi qeyse şexsiya ken te temsîl dike di jiyana te de? Ji sedî çi qeyse? Nisba wê. A ken ez ê ana bêjim ne berê. Şexsiya min ê ana. A aniha belê. 70% jî. A ana ne a berê. Ne a berê. A berê bêtir yanî kêmtir bû. A berê belkî 30 yan jî 40 sedî bû. Tamam. Tab ka ez ê vê pirsê ji te bikim. Hezkirin ji bo Necbîr çawa dikare temsîl bike bi em bêjin tu çawa yanî hezkirin girî da te yan ken da te? Anha şexsiya anha. Her du jî dan min. Û her du jî ji min re ez ne poşman im yanî ser her duan jî. Yanî çi hezkirina evîndarekî be, çi hezkirina malbatê be, çi hezkirina hevaltiyê be. Min her du jî jiyan kirin û ji ber ku em însan in gerek em her dua jî jiyan bikin. Ka em ê vegerin ser mesela rolê te yî ser dikê. Heger cemawerekî rexnak da diyarkirin piştî dawîkirina şano bi çi maskî tê bersivayî bit? Çima? Çima? Ji ber ku yanî yek jê her însanek nerîna wî cuda ye. Tiştê ku ew ez yan jî ew rola min lîstî tê derbas bûye em bêjin zirûfê wê belkî ew kesayet nedîtî, dixwar nedîtî. Dibe ku neecibîne, dibe ku ne bi dilê wî be, dibe ku dijmin jî ji xwe re bibîne wê kesayetê. Dibe ku şaş jî jê re bê fêmkirin ku dijî wî ev kesayet e. Ama ez bawer im yanî çiqa rexne jî hebe mirov pêş dikeve. Bêtir ji xwe re difikire ez çawa bêtir ez karibim wî hêstî bigînim însanê ku min rexne kiriya însanê beramberî min belkî min bi xwe min nikarîbû ez wî hêstî bigînim ka ez ê bifikirim çawa ez ê bigînê min. Fe ev baş ji bo me û ez pê kêfxweş dibim bi rastî jî. Baş, ana di şano de, di cîhana şano de weke lîstikvaneke şanoger, derhiner nasnameya wê na li van ji bîr çi ye? Bersev. Derhiner. Yanî ez bawer im çi derhiner û lîstikvan her du jî hevdu temam dikin. Yanî heger tenê lîstikvan be nikaribe wî karakterî baş bilîze. Dibe ku karibe bilîze bes ne ewqasî baş bilîze. Derhiner tenê jî bêyî lîstikvan nikar kar bike, derhinertiyê bike. Her du jî her du jî hevdu temam dikin. Ji hevdu nayên veqetandin. Mumkin e ku mesela em bêjin em bêjin asta lîstikvanekî piçekî lewaz be wê derhiner karibe asta îna bi jor de bibe. Yan em bêjin bigurîn yan em bêjin mesela mumkin e ku asta derhinerekî qels be û lîstikvan şanoya wî na ya ku nasnameya wê ew dide meşandin. Ku bide meşandin û serkeftî derbas be. Dibe ekîd dibe. Yanî ew jî ser em bêjin asta lîstikvan dimînî asta derhiner dimînî. Yanî çiqas mesela derhinerek qels be jî lê lîstikvan pir xurt be dikar pêr alîkar be. Di milê ez bêjim nas de di milê îxracê de. Û eynî mesele jî lîstikvan jî. Lîstikvan jî dibe pir zeîf be derhiner pêr alîkar be dikaribe bêtir bihêle çawa xwe îfade bike yanî çawa karibe bilîze. Navê yek biborî navê yek derhênerî got gelekî kêfxweş bû got pêr kar kir di warê şano de. Yanî ez ji gişa pir hez dikim. Ne navê derhênerê sînema navê derhênerê şano. Şano. Şano Welîd Omar. Bi rastî yanî fedla wî gelekî ser min heye. Min şanoya destpêkê wek monodrama min Yanî bi wîr kar kir. Pir fêde min jê dît, min pir sûd jê dîtin. Pir bi min westiya. Di encam de jî yanî monodramak ewqasî ez jê razî bûm. Ewqasî kesê derdora min yanî hez kirin, ji min re digotin. Belê. Ekîd bi fedla wî. Ka em bên ser mesela cumhur. Wek nerîna Necbîr. Ne ji bîr kêfa êna ji cumhurê ku gelekî şebka dixe ya gelekî guhdar dike. Ser şanon behs dikin. Ji xwe yanî çepka yanî bûyî wek meselê bi rastî ino hinin jê henin fêm nekin jî ema dibînî yek çepka dixin giş pêr çepka dixin. Bûyî wek meselê wek em bêjin adet wextê li daweta meriv çepka dixin. Fe ev tişt ne baş bi rastî. Yanî xweş ji alîkî di gog bi rastî dema gog lîstikvan heqê rola xwe bidê Dema ku belkî di dîmenekî de pir ez bêm cemawer bandor bibe çepka xwe hêzê dide lîstikvan ama ne her tim bêtirî xwe yanî hîskirin û guhdarkirin baştir ji bo yanî lîstikvan bêtir hêzê didê. Ka ez ê pirsa dawî ji te bikim li wê dikê. Ana em bêjin şano sibe hat girtin, dergehê şano hat girtin, şano bi dawî bû, xilas bû. Ma esasen şano berê bi dawî bûyî. Û ez ji te re bêjim maskekê hilbijêre ku tu wêna ra ji wê maskê tu bi xwe re bimalî, tu îhtîfazê pê bikî wek bîranînekê. Kîjan mask? Yek. Ya selam. Spasiya te dikim. Ser curata te. Te ji bîr dikar wir a bibûnî te bersivê bide. Ez dixwazim bersivê bidim bi rastî. Bes ne tebrîr ha. Bidawîkirina ne tebrîr. Bidawîkirina şano yan jî bidawîkirina hunerekê bidawî bidawîkirina yanî Em bêjin kitimkirina yan jî girtina tiştên ku gerek derkevin. Yan hilweşandina. Yan jî hilweşandin. E. Tiştê ku di civakê de yan jî êş yan jî azarê ku gerek derkevin tên fetisandin. Nayên îlackirin yan jî em bêjin em bêjin çareserkirin. Heger rastî jî tiştek wisa bibe Awaya dibe wek hepsekê ji kesê şanoger re û ji civakê jî re. Fet mecbûr e tu raje maska girî. Ekîd. Ji ber ê bi girî bi dayî bibe. Ekîd. Ê tamam li wê dekê pirsê me xelas dibe, trajedya wê xelas dibe ka ez vê dekê min pirsê xwe li vir de dewam bikim. Ser serê min bi xêr hatî. Sax be, spas gelek spas. Spas xweş, sax be. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diyodrama Dimbaş. Mêvana xeleka me îro Necbîr Xanim. Necbîr Xanim. Tu bi xêr hatî Necbîr. Sax be gelek spas. Sax be. Çawa ji halê tê? Tu bi xêr hatî. Ez kêfxweş bûm tu bû mêvana me. Te giriyê me anî di monolojiyê de la. Çi heqê te ser me heye? Ez gelekî kêfxweş bûm bi hatina te. Wek bêjî dawiya dawî tu bû mêvana Diyodrama. Necbîr ji xwe em wek gelek kes te nas dikin jî di beşdarbûna te di warê klîpa de tu beşdarî hinek klîpa bûyî, hinek klîpên navdar ser asta Rojava û gelek kesên perçeyên din jî di Kurdistanê de jî şopandin yanî di klîpên yanî em bêjin belav bûne yanî wek bêjî vedeng sedak pê ket yanî. Girêdayî wêna jî beşdarbûna te di filman de, di rêzefilman de jî mesela filmê Kobanê de jî rolek te yî gelekî giring xweşik hebû yanî. Di rêzefilman de jî bi taybet ew rêzefilmên Evîna Kurd ne ez bêjim lê di warê şano de yanî Necbîr çawa kare xwe bide naskirin? Bi rastî ez wekî Necbîr ez naxwazim xwe bi yanî beşekî vigirê dim sînema yan jî şano. Ji ber her du ji bo min giring in. Her du jî cudabûna wa heye, her du jî hezkirina wa dilê min pir heye. Her du jî wek hev in. Şano tecrûba min yê destpêkê bû. Ji xwe yanî tecrûba pir cuda bû. Tiştê di wê şanoyê de min hês kir, min bi xwe di sînema de hês nekiriye. Tiştê min di wê şano de jiyan kir û min rastî pêşkêş kir. Min di sînema de pêşkê yanî ez ez ew qasî bandor nebûm. Ev bû ew hest û ew xeyalên hat. Ew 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 cudabûn, ew karakter, ew yanî em bêjin îxtîlaf. Pir îxtîlaf, pir rolek zehmet bû. Pir yanî em bêjin yanî ji xwe. Min hez dikir ez rolek şîzofrîniya bilîzim. Ji bo ez nas bikim çiqasî ez ê karibim bilîzim. Belkî sînema derfetê min tune bû ama di şano de hebû. Tiştê xweş di şano de ku tu wan hêstên xwe tu rastî jî derdixi. Ji ber tu beramberî miletekî yî, tu beramberî cemawerekî yî. Yanî tevlî ku kêmekî em bêjin tu wan hêsta dernexi însanê beramberî te hîs dike ku ev hêst rast in yan jî ne rast in. Çiqas taqet û çiqas em yanî em bêjin enerjî jê re divabû ku rastî jî tu wan hêstên cuda cuda wan hêstên zehmet li pêşiya Cemawerekî tu derxi. Tu rastiya cemawerekî ji war bêje tevlî ku rastiyek em bêjin pir te'l bû. Rastiyek pir bi êş bû. Ji xwe li vê derê em behsa monodrama Şehnazê dikin. Rast e. Te got yanî te da diyarkirin Ez bêjim hewldanê te şano di berî wî jî hebûn ne? Bes wek nasnameyek te, em bêjin wek şanoyekê ku tu wilo tu bêjî serê xwe tu ji ber bilind bike yan ezmûneke herî dirist di warê şano di li ba te monodrama Şehnazî bû. Belê rast e. Yanî şanoyek berî wê ez tevlî bûm ama yanî rolek pir biçûk bû ne zêde ew jêr nedivabû yanî zêde lîstikvanî jêr nedivabû yan jî zêde xebatkirin karkirin jêr nedivabû. Ji xwe piştî wê na ez min monodrama lîst. Şehnazê destpêkê bû yanî. Dema ji te hat xwestin ku tu vê monodrama bidî meşandin, çi wilo çi monolojî di orta te û nefsa te çêbû? Te çi ji xwe re digot? Bi rastî dema derhênerê hêja Welî Damer ji min re got bi rastî senaryo ji min stan yanî da min efwan senaryo da min got yanî Ez dixwazim tu bilîzî tu me re be em dixwazin em bi hev re vî karî bikin. Yani berî ku ez sînaryo bixwînim min got na. Çima? Ji ber ez yek jê ez lîstikvana sînema bûm. Ez tirsiyam ez şano bilîzim. Min digot û min hez jî nedikir bi rastî. Min şano hez nedikir. Min digot gelo ez ê karibim. Yan jî min carna ji xwe digot, min digot şano mubalaxe ye ne yanî ne wek sînema ye. Ama piştî ku min lîst min nas kir ne mubalaxe ye taban. Tiştin hene yanî gerek tê di mesela bilind be mesela çi rû be çi powerê te her tişt qewetek taqetek jê re dibe ji bo ku bigê cemawer ji ber ku li pêşiya te ye ne wek kamîrê em bêjin nêzîkî te ye. Destpêkê min got na ez nalîzim. Piştî min sînaryo xwend ez sînaryo gelkî bandor bûm. Piştî wê na min xwest bi rastî ez bilîzim ji ber ku min min xwe di wî sînaryo re dî. Min xwişka xwe tê dî. Min dayika xwe dît. Min kesayetên civakê tê. Te êşa jinê tê dît ne? Min êşa jinê tê dît. Ji ber yanî em her kes me ev tişt jiyan kiriye. Min xwest ez bigihînim civakekê gelo yanî wek tu bêjî leele û esa belkî guhertinek çê bibe û ez bawer im wê çê bibe jî. Yanî ana eg em behs dikin ji xwe te dît te got piçekî wilo erê na cem te çêbû ser mesela ji ber te dînê rol giran bû. Rol giran e û monodrama û yek lîstikvan û ser dikê û ya lêl ya ên. Erê. Bes li vê dekê baweriya te di hundirê te de çi qas sedî bû? Got dibêje. Çima te got erê? Çima min got erê? Me ez ê dîsa bînim ser ziman. Ji ber ku ez pir bi çîrokê bandor bûm. Tu bi çîrokê bandor bû. Ez bi çîrokê bandor bûm. Tecrîba şano? Yani ana biborîn ez vê pirsê. Biborîn ez vê pirsê ji te bikim. Ji bo bêtir zelal bipirsam. Çima te berê xwe da şano? Yani Necbîr meselen di warê klîpa de meselen beşdar bû, di warê televîzyonê de, di warê sînema de berhemin wek dibêjî derfet li pêşiya te vedibû ku mesela tu derbasî van meselên televîzyon, sînema bibe. Te çi ji xwe re got, te çi ji şano xwest ku te berê xwe da şano? Min nedixwest ez şano bilîzim. Te nedixwest şano bilîzî. Min nedixwest ez şano bilîzim. Lê wek min got. Ez bi çîrokê bandor bûm. Bandoriya min bi çîrokê hişt ku ez vê şanoyê bilîzim û yanî çawa wek tehedîkê navbera min û nefsa min jî ez dikarim şano jî bilîzim. Yanî gelek kesa digotin yê sînema lîstine, şano berê nelîstine, nikarin şano bilîzin. Yanî tiştin wilo ji min bi xwe re dihat gotin. Min dixwest ez wek tecrûbakê bikim, gelo ez karim ez nikarim. Ji ber her tişt di vê dinyayê de tecrûbe ne. Min xwest ez vê tecrûbeyê, yanî tecrûbak pir xweş bû bi rastî. Ema yanî ji tecrûbeyê bêtir bandorbûna çîrokê hişt ku ez bilîzim. Şêwazê lîstikvaniya şano û şêwazê lîstikvaniya sînema û rêzefilman jî cuda ye. Şêwaz wek uslûbê temsîlê. Pêşiya kamîrê tiştek e, pêşiya cumhur tiştek e, ser dikê tiştek e, li ser zemîna erdê tiştek e. Te dît te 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 nav gotina got te ku mesela ino mubalaxe uslûbê şêwazê lîstikvaniya ser dikê piçekî mubalaxe tê de heyî. Ew yanî ew xwe yanî şert û mercî şano ye ha. Te dî wek bi istiarat tê de heyî yanî. Te nas kir. Beden rola xwe gelekî lîze ne wek kamîreyê mesela. Te te pirsgirêk li ba te çêbûn ser vê vê meselê? Pir pirsgirêk li ba min çêbûn. Destpêkê min bi xwe min yanî min qebûl nedikir. Dema meselen derhêner ji min re digot ne ji bîr gerek tu destê xwe pir bi kar bîne. Gerek tu laşê xwe nigê xwe tu gerek meselen rûyê te tu pir bi kar bîne pir bê xuya kirin. Dengê te bi min nexweş dihat ez wek lîstikvanek sînema yan jî drama. Min digot çawa yanî nexweş ka çi ez ê meselen ez ê ez ê bi rengekî nexweş derkevim. Ez ê çawa wisa bikim? Ne baş e. Ema heta ku min fêm kir mesele çi. Heta ku min bi xwe yanî min bi xwe ez ez bi xwe hatim qanekirin ino na gerek ez wisa bikim. Zehmet bû. Min gelek zehmetî kişandin. Ji alî deng dengê min zêde dernediket. Ji xwe şano jî dengekî bilind jêr divê, dengek power jêr divê, em bêjin dengek Erê kontrolkirina kuro taybet e. Min perwerd yanî min xwe perwerde kir. Min xwe gelekî perwerde kir ser meselê rû, ser meselê dest, ser meselê beden bi giştî yan jî deng jî. Ku heta ku ez xwe ez Zanibim pê ez ê karibim vê şanoyê bilîzim. Min bi xwe jî got. Min got ez bi xwe hîs bikim ku ez nikarim bilîzim ez nalîzim. Çiqasî ez serwestiya bim. Ji ber ez naxwazim ew çîroka bi bandor, ew çîroka rastî ez bi rengekî nebaş bigînim civakê. Bi rengekî ku negêwa yan jî hez nekin. Ve çîrok ji kesayeta min muhimtir bû. Helbet, helbet. Helbet. Tamam baş e. Ji ber em behsa şano dikin û me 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 wek dêjê me berfirehî me behsa monodrama Şehnazê kir. Ez ê vê pirsê wilo pirsê xwe piçikî wilo pêv dûr em karin vegerin drama û vegerin meseleyê sînema de bi giştî. Ana tiştekî wilo di rê de heye pêşiya te wek şano? Bi rastî yanî wek pêşinyar hene. Ema yanî hîn me ser kar nekiriye. Ema henin yanî. Yanî gorî xwesteka te ana wek dibêjî wilo gorî xwesteka te tu dixwazî karekî berhemekî şano bê bê ber destê te yan sînema? Sînema. Rast mero rast. Erê mero rast. Ne ne. Yanî ana tiştin ji bo mesela şano pêşniyar dibin wilo. Pêşniyarin henin ji derhinera. Bes te deq nedîtî em bêjin yanî bes tenê hema wek bê. Na wek pêşniyarin henin. Ema yanî Çiqasî em ê ser kar bikin ez nizanim. Lê ez hez dikim şano bikim yani berdewam bikim şano. Ez hez dikim her du aliya jî berdewam bikim. Ji ber her du jî pir bandor li min kirin, pir guhertin di kesetê min çêkir. Guhertinên eyînî em bêjin erênî. Fe baş bû ji bo min, ez dixwazim berdewam bikim. Vê dema dawî me bala xwe daye Necbîr gelekî tevlî perwerda bû. Mebesta te ji tevlîbûna perwerda got asta xwe ser şano dixurt bike yan te digot giştî yanî wek lîstikvan ez ê. Na bi giştî lîstikvanî. Ez dixwazim dema ku ez derkevim pêşiya cumhurekî yan jî kamîrakê yan jî kesek li min temaşe bike. Ez çîroka ez çîroka bajarekî bigînim, çîroka kesayetekê bigînim, çîroka êşekê yan jî azarekê yan jî kêfxweşiyekê ez Ez karibim çawa bi sidiq bigînim. Çawa ku ez bi xwe nemesilînim, çawa ku ez karibim bi rengekî baş bigînim, bi rengekî meselen bêjim profesyonel bigînim. Em dîsa jî meselê girêdayî bi şanovê yanî ev pirsa han ji xwe herdem dubare dibe û herdem jî xelekê de ez dibêjim dubare dibe yanî. Ana em timî dibêjin, em dibêjin heta mamosteyê şano jî vê gotinê behs dike, rola ciwana di şano de gelekî giring e û hêviya şano di ciwana de yî. Temenên em bêjin dibêjin 13 sal heta 18 sal nizanim çawa. Her yek cuda yî, xwe nerîn nêna cuda di vê mesela hanê de. Çawa meselen ew ew ev ciwanê hanê dikarin şano bidin meşandin? Yanî çi ji wa tê xwestin yanî? Mesela ew ciwanê han çi dikare şano re pêşkêş bike? Baweriya te vê gotinê tê? Yanî wek mesela. Ekîd e. Ji ber yanî ên baweriyam tê ku ciwanê me pêşeroja me ronî dikin. Em xwe diwar dibînin. Em zan pê wê guhertinek heger çê bibe wê diriya ciwanar çê bibe. Ji ber yanî bi rastî jî bandora wayê li civakê heye û wê hebe jî. Dema ciwanê me ez bêjim şano hez bikin û kar bikin ser dikarin civakekê ava bikin. Dikarin pir guhertinê guhertinên em bêjin mesen te dî guhertinin ku gerek bên kirin ama em bêjin gelek kes çavê xwe digirin ser. Di riya ciwana çav tên vekirin. Bandoriya civakê bi xwe jî bi ciwana heye yanî pê bi wa bandor dibin. Dema ez bi xwe jî dema ez keçikek 13 salî 14 salî hêstekî digînim di riya şanoyekê ya di riya lîstikvaniyekê yan jî ez dibêjim çûktir jî ez bêtir ji kesên mezin ez bandortir dibim bi rastî. Ji ber hîn rihê wa Wilo yanî dilê wa germ e, wilo bi rihekî xweş digînin, tizan pê bi rastî digînin. Mesela xiş li cem wa tune em bêjin hîn hîn wilo safîn in, însan in safîn in. Paqij in erê. Paqij. Erê hêza wa jî heye, hêza ciwana jî heye. Ana vê dikê em behs dikin dema em bêjin şano paşketî ye yan em bêjin şano negiyayî wê asta bê xwestin. Yanî dema em behsa hunera dikin di vê dekê di Rojava de bi taybet. Dît gelek rexne tên mesela şano çima ne pêş neketî, çima şano erkê xwe û rola xwe nedayî meşandin. Li vê dekê em wek muqarenakê navbera ciwanan bikin van kesên temen mezin wek mîrasekî em bêjin şanogerên kevn yanî. Li vê derê çi ji her dua tê xwestin yanî. Yani ana me behsa ciwana kir ne. Ê îro ro çima şano pêş neketî? Madem ciwanê me hene. Madem kesê me yê temen û xwedî xibre jî û tecribe jî hene yanî. Li vê dekê Nefêmkirinek navbera wan heye, tu vê tiştî dibîne? Nefêmkirin heye mesela? Yanî nefêmkirin çawa ji te re bêjim? Hevdûgirtin bêtirî xwe ji nefêmkirinê. Yanî mesela însanên ê ê evqas tecrûbe girtine ser milê xwe nabînin ku ciwana fêr bikin. Ev tecrûbê girtine ku bidin hinka din ku ew bi xwe ew ew asta ew westiyan in. Kesin ji xeyrî wa berdewam bikin, nesekinin. Yanî heger mezinê me û kesên ku emrê xwe di vî karî de xwedî tecrûbe ku emrê xwe di vî karî de qedandinin ku ew bi xwe li ciwana xwedî derkevin ez bawer im yanî wê asta şano wê pir bilind bibe. Yani em karin bêjin berpirsyartî jî hevbeş e navbera her du adine. Hinek meselen wek bêje her kes berpirsyarê vê çikê. Belkî nefêmkirinek heye yan mesela em bêjin çawa mentiqê êş nêzîkatiya şano jî her yek cudayî lê dinere. Ev jî heye. Çiqa hebe jî li gorî narînê min. Ji ber ku kesên xwedî tecrûbe dikarin wa bihewînin nav xwe. Bêtirî xwe bihêlin hez bikin. Bêtirî xwe bihêlin berdewam bikin. Ez ser milê wa dibînim. Yanî tevlî ku ciwanê me hîn neh tên û germ in û gerek bêtirî xwe xwe biwestînin û ser kar bikin û ew jî yanî ew jî ser milê wa yî gerek ew jî hewldanê wa hebe lê bêtirî xwe kesên xwedî tecrûbe û kesê ku ku dixwazin di vê riyê de berdewam bikin gerek ser yanî vî tiştî bavên ser milê xwe alîkariya ciwanan. Helbet. Min ji te pirsî, min got wek xwestekekê te yê pêşerojî meselen berhemek bê pêş te, bê ber destê te, te got sînema yanî bera mirovî. Ez karim ji te bêjim çima yanî. Yanî ez karim bêjim Necbîr Ana di warê cîhana şano de, şano çawa dîtî? Wek mesela te got tecrûba te em bêjin tecrûbak te yî diristî serekeyî em bêjin wek nasnameyek te te şanoyekê giring lîstî monodrama. Okey tecrûbak baş bû. Lê te çawa rewşa şano dibînî yanî? Û çima te got sînema ne şano yanî? Wêna bêjin mirov vekirî piçikî. Bi rastî ez rewşa şano ez zêde di wê asta bilind nabînim. Ez zêde Mesela ez bêjim wê pêşketinê nabînim di di milê şano de yan jî guhertinê ez nabînim. Yanî rewş li gorî min rewşa şano di cihê xwe de maye. Yanî giyayî astekê, giyayî astekê baş ama di cihê. Şanoger tên vê dekê dibêj derfeta yê pere pere tune ji bo lo. Dibe yanî yanî ez nabêm mesen çi sedemê wê. Derfetê şano tune ne yanî pere. Derfetê şano tune ne. Belkî mesen kesên derdorên mesen saziyên me yên derdorê ne alîkar in. Saziyên ê ku vî tiştî ser milê xwe ra dikin ne alîkar in. Ez bêjim zehmetî ana ev ev rewşa ku em têr derbas bin. Yanî pir pir zirûf henin. Lê di encam de pirsgirêkek heye. Çi zirûf bin gerek ew pirsgirêk bê çareserkirin. Ji xwe em îşên pê tune em ne meselê dem yanî. Fe yanî di sînema de bi rastî pêşketinek bêtir heye ji ber wê belkî ez dixwazim bêtirî xwe di milê sînema de kar bikim û yan jî ji wilo bêtir ji ber min sînema dest pê kir. Eywa. Min sînema dest pê kir, min sînema hez kir. Sînema gava min î destpêkê a ya lîstikvaniyê bû min xwe têr dît. Tevlî got şano ji bo min guhertinek di jiyana min de bûye. Eywa. Tamam yanî em bêjin fedla şano ser te heyî? Pir. Pir pir. Yanî hêjayî got tu tê berdewam bike tu xwe venekişîne ne? No wela te Ez ji xwe min got, min got ez xwe şano venakişînim. Ez her tê berdewam jî bikim. Fedla wê nî got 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 ew bi xwe bi mir alîkar bû got ez xwe pêş bixim di lîstikvaniyê de. Çi sînema be, çi şano be ez di lîstikvaniyê de pêş ketim. Ev jî fedla şano gelkî li me habû. Yek gotin tu dixwazi şanogerar bêjî çi ye? Ez dixwazim bêjim wek ana dema min monoloca xwe jî got ronahiyek heye. Gerek me rohê viyê xwe qut neke û em ê bigên wê ronahiyê. Û ji kesên ê ku berê xwe din sînema? Eynî tişt. Gerek mirov pir piranî cara di meseleyê lîstikvaniyê de dema mirov çi sînema be çi şano be bi taybet sînema ji ber şohret çêdibe. Mesela li ser sosyal medya pir bela dibe. Pir insan nas dikin. Piranî lîstikvaniyê me dema di klîpekê de yan jî di fîlmekê dilîzin digên wê şehretê di demekê de. Lê piştî wê na qutbûnek çêdibe. Belkî nema herin fîlmekî de, belkî nema herin lîstikvaniyekî de kesek mixricek, derhinerek yan jî şerîkak întacê diban wan e ki bi war kar bike. Ez dixwazim ji war bêjim bera hêviyê we qut nebin. Û ne her tişt şohret e. Ya herî giring ji bo mirovan ku bi rastî karîbû wê çîrokê bigîne, wê êşê bigîne, çi êşa bajarekî be, çi êşa mirovekî be. Yanî ez dixwazim ji wan re bêjim ino wana tiştekî pir baş kirine, bera venegerim gavekî bi dawî tim bi pêş de herin. Necmî ez gelek spasiya te dikim. Bi rastî dem ne alîkar e. Dema ku em behsa hunerê dikin û behsa şano dikin û ca ji xwe di nav re em cûreyên din ve dikin. Em behsa ja sînema dikin. Ji ber gelek mêvan henin. Ji xwe lîstikvanî ne ser ne wek dibêjin ne tenê bi şano ve girêdayî ye. Ne min ema Ew şaştiyeke va ye. Hinek hin bê vaya lîstikvan şano ye, hinek hin wala vaya lîstikvanê doblajê ye, lîstikvanê nizam çî. Ê mesela lîstikvanî berfireh ye yanî. Û tu sînemager ji qewla mamoste Welîd bi tu sînemeyê careke hat vê dekê lîstak pê re bû nizanim xelk te nedîtî belkî. Îca nav spasiya her lîstikvanekî kir. Got ez spasiya ev kesî dikim, ev kesî dikim, ev kesî dikim. Necbîr Xanim jî ez dikim. Ew ji xwe bi xwe ne şanoger e sînemeyî. Ew got sînemeyî. Ya sîdê spasiya te dikim. Hêviya me ew e ku em di demek nêz de di karekî şano de te bibînin. Tu lîstikvanekî gelekî giring e. Yanî tu mumesîle muhim e yî. Bi rastî ji te re vê nabêjim. Mumesil muhim. Tu zanî çima wexta şanoger nav hev dibe vaya mumesilkî muhim e. Muhim çi mana wê? Yanî ne ne îbda, ne nizaç, muhim. Vê gotinê wilo. Biraz bala te. Gelek spas mamoste. Ez kêfxweş bûm îro yanî ez tevlî bernameyê we bûm. Ser serê min spas. Û ez kêfxweş bûm ku te re rûniştim û ev nîqaşa xweş me kir. Ji bo min cê bi rastî jî cê hurmetê ye, cê rêzgirtinê ye. Ji bo min jî cê şehnaziyê ye û bernameja Diodrama bi rastî jî ev ev yanî em dibêjin em dibê em hewl bidin ku hema em ser ragihandinê de wek dibêje kesên şanogerê me bên naskirin ew nameya ku em dixwazin bêjin ji kesên ji kesên berpirsyar re ji kesên yanî bera bera mirov vekirî be bera mirov rastiyê bêjî yanî yanî şano şano di krîzekê derbas dibe. Rast Di pirsgirêkan derbas dibe. Ev gava we dest pê kir jî mamoste gavek pir pîroz bû bi rastî. Ev bernameyê we ji xwe bername cara yekê ez bernameyekî yanî bi vî rengî dibînim. Yanî min got jî û ez dibêjim jî gavek pîroz e û pir giring e. Ez bi hêvî min berdewam bibim. İnşallah. Sağ ol, spas. Şopdar û hezkiriyên şano. Vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe yî giring û taybet xelekek xweş bi Mijbîr Xanim. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava. Diodrama.